السلام علیکم و رحمة الله و برکاته خشک و برایت خوشتوی من divêtin حدیثەکە gelek berkeftî بۆ hewa vegêrin ew hedîs jî ew e ya ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjitin yê ku vê hedîsê an vê duayê spêdê bêjîtin û lê nebîte êvar dê bîte ehlê beheştê yê spêdê bêjîtin û bi îman bawerî pê hebîtin bawerî jî mirovî dê çawa pê hebîtin eger mirov tê bigihîtin ji ber wê çendê geleka pêdiviye mirov wextê tiştekî fêr dibîtin tiştekî dixwînîtin an tiştekî ji ber diket tê bigehîtin. Wextê mirov tê gehişt dê mirovî îman pê hebît. Wextê mirovî îman pê hebû da fezlê wê hedîsê an wê duayê bigehîte mirovî. Ev duaye jî ki Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin yê vê duayê spêdê biketin û lê nebîte êvar û îman pê hebîtin dê bîte ehlê beheştê. Dê bîte ehlê beheştê. Û ew kesê vê duayê bêjîtin bi şevê lê nebîte spêde bimirîtin û îman pê hebîtin dê bîte ehlê beheştê. Ew dua çi ye? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi nav navê wê dikete Seyyidul Îstîxfar. Seyyidul Îstîxfar ew e ku tu bêjî Allahumma ente Rabbî la ilahe illa ent xelaqtenî we ene ebduk we ene ala ahdike we we'dike ma istata'at e'ûzu bike min şerrî ma sena'at ebu'u leke bi ni'metike aley we ebu'u bi zenbî fexfir lî fe innehu la yexfiru zunûbe illa ent. Îcar şinû keyfe spêdê û êvarê ji bîr nekin vê duayê bikin. Xwedê ji we razî bitin. Bi guhdarî hewe. Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.